Belê. Ew xwe yanî Tevgera Azadiya Kurdistanê yanî ne îro, ji roja roj de tim û tim dayî xuyakirin ku tevgerek bi hişmendiyek şoreşgerî, exlaqî bilind birêve derin. Ev banga birêz Cemîl Bayik dide xuyakirin çiqas dîtina vê tevgerê dîtinek mirovahî ye, dîtinek fire ye, dîtinek biaqilî ye, dîtinek berjewendiyên temamê civakên li vê herêmê berçav digire. Karîbû yanî di vê asta bilind de be. Karîbû van tişta jî berçav bigire. Ev bangewazî dan. A di jî ji roja roj di tim û tim Tevgera Azadiya Kurdistanê ew dest pê dike, derfetên çareseriyê dide pêş. Ev bangewazî him ji aliyê mirovayî di tiştekî di astek bilind de bû piştî vê bobelata mezinî gihat serê van herêma gişa. Him jî dîsa ji niv de xwest bibêje em derfetê didin nerînên ku bixwazin yanî rêgeza aştiyane bidin pêşiya xwe. Lê mixabin yanî mixabin ev cudayiya mezin di orta hişmendiya Tevgera Azadiya Kurdistanê û orta mejiyê faşizma Tirkî de ev ev. Ew bersiva wî jê re ku na dîsa êrîşê xwe berdewam kir. Dixwaze bi çi angoyê vê yekê dike bi çi wateyê? Dixwaze bibêje na tiştekî wilo tune û şer berdewam e. Ji bo xatirê bi kêmanî îro di vê qonaxê bi xwe de Herêmên Bakurê Kurdistanê di wê rewşa awarte dibihêle, rewşa şer dibihêle. Ji bo karibe bibe astengiyek him zêdetir ji bo alîkariyên mirovayî asteng bike, bobelata hatî serê xelkê du qat û sê qat bibe bi bihaneya ku ino ev herêmên şer in. Ev herêmên wek ew dibêje ê teror tê de tev digere yanî. Di vir de jî gerek yanî dinya û alem û civaka me li vê yekê hay bibe. Çiqas cudahî di orta navbera van her du dîtina de heye, van her du hişmendiya de heye. Lê dawiya dawî yanî tim me gotî yanî Ev mesele ji destê Erdogan û ji destê van vî mejiyê faşizm ê dewleta Tirk derketiye. Derketiye tevgera azadiyê û civaka Kurdistanî robirop pêş dikeve, robirop ser dikeve. Mejiyê aştiyan ya mejiyê biratiya gelan, mejiyê ku ev miletana giş Bi hev re bijîn wê ew ê bi ser keve ku ala wê jî Tevgera Azadiya Kurdistanê bilind kiriye yanî. Belê me dît ku. Ev yanî me re kare wek du nameya jê fehm bike. Min e heger em bînin bîra xwe yanî piştî vê erdhejê bi heftakê bi heftakê di eynî rojê de di eynî rojê de pêr Tirka bi balafirên bi dirûna li erebeyekê xist li Kobanê, di eynî rojê de DAIŞ jî çalakînî li bejaya Şamê çêkir, bejaya Tedmurê çêkir. Di eynî rojê de. Ev wek du nameya digê me re. Yek jê Erdogan dixwaze bibêje hîna ev kaxita Leqandina tevgerkirina terorê destê min de ye. Nefikirin yanî çû. Bina ez karim wê bimeşînim, wê tev bidim. Di eynî wextê gil li Kobanê xist. Yanî bi hev ve girê dide. Yanî ev û ev yek in. Bina va ez dîsa vî karî didomînim. Rîsala di da ev bû ku no ev bera kes yanî wilo gor mejiyê wî. Bera kes vê erdhejê û vê hestên dinyayê ku dixwazin alîkar bin bi vê bobelatê re bera kes nê bîra wî ku wê siyaseta me biguhere. Em heman siyasetê dimeşînin, em ê heman şerê xwe bimeşînin. Vê nameyê dide yanî vê ya nameyê dide. Gino wî ti nerînek nuh ji vê bobelatê negirtiye û nagire yanî. Ew mejiyê wî şofînî, ew mejiyê wî faşî wê bi eyna rêgezê birêve bibe yanî. Yanî mixabin me gişa texmîn dikir yanî gerek Ev erdhej û ev ev bû sebebê van komkujiya ge çêbû. Mejiyekî nuh bîn bîra Erdogan û bîra dewleta Tirk. Bibîne ku no çarenûsa vê xelkê kişî yek kir. Wextê ev tiştê mezin çêdibe û xelk bê hevdu nikarin meselê xwe çareser bikin. Lê mixabin yanî ewî ev name da yanî nama ku DAIŞ leqand û nama ku li Kobanê xist yanî dibê ez li heman siyasetê dimeşim û ez ti tişt nikare li pêşiya pîlanê min î tunekirina hebûna Kurd bisekine. Hebûna Kurd bi nisbet min tiştekî nayê danûstendin. Divê tune be. Yanî me re wilo jê fehm dikir yanî. Me texmîn dikir ku ino rejîmek wek rejîma Sûrî, wek rejîma Tirkiyê her wiha sîstema navdewletî, sîstema navdewletî di bawbelatek wilo de yanî divê wijdan nê wan bileq. Divê zanibin tiştekî mezin ji siyasetê mestir, ji berjewendiyên teng mestir heye, gerek vebin bi ser van mesela de. Gerek vebin bi ser van mesela de. Mixabin yanî. Tu Netewên Yekgirtî bigire û tu mejiyê rejîma Tirkî bigire û tu mejiyê rejîma Sûrî bigire, heta siyasetê dewletên mezin, tu dibêjî wilo ev bandora wilo li wan nekir yanî. Man xetê wan î sor, man xetê wan î sor. Siyasetê wan, man siyasetê wan yanî. Ji ber vê me dî yanî wek mînakek biçûk yanî. Alîkariyên ku Rêveberiya Xweser bê ti şert û şirût, bê ti daxwaz, çiqasî sekinî man. Ne Tirka hişt di alî ev deriyên di navbera me û van çeta de û ne Sûriya hişt, ne Sûriya hişt. Tevlî em kiş zanin yanî û kesnî ne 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 ji aliyê rêveberiyê yanî. Daxuyanî dan yanî konferansî rojnamevanî çêkirin. Ino rêveberiya xweser tiştekî naxwest. Tevlî ev navê wanî li ser amade neke rakin. Çi xwestin ji wan gotine tevlî cayê wî jî derbas nekirin. Derbas nekirin tenê ji bo nebe Ino bixuyê exlaqiyatê rêveberiya xweser çiqasî bilind in, çiqas ji ê wan cuda yî. Ji bo tazîkbûna siyaseta wan nexuyê a van aliyan nehiştin derbas bibin. Yan na rêveberiya xweser tiştek nexwest. Kok. Çi gotin û rêveberiya rêber rêveberiya xweser got temam. Temam, em tişkî naxwazin tenê ev alîkarî bigên van kesa, bigê vê xelkê gi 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 li çola mane, gi li şara mane, di di vê cemedê de, di vê sermê de, ê gi di bin xaniya de mane. Em karibin alîkar bin, tenê ev xwest. Lê wexta ev pêk bihata wê bida xuyakirin. Ku çiqas cudahî di navbera hişmendiya Rêveberiya Xweser û hişmendiya faşîstma Tirk ya rejîma diktator a Esed yanî çiqas ferq heye. Ji ber wê ev meselana gişt çêdibin yanî nikarin xwe bigihînin wijdanê mirovayetiyê. Ji ber wê jî bi tundî li ser wan siyasetê xwe Tunekirinê, înkarê li ser wê dimeşin. Ji ber wê ev qedexa balafirên alîkariya mirovî heye lê qedexa balafirên şer tune ye. Ji wî mejî tê, ji wan berjewendiyan tê, ji wî wijdanê xerabe û kurmî tê yanî. Wexta ku ev pîlan, ev komplo li ser serê sembola Vî karê gi dibe ku birêz Serok Ocalan bû. Dijî wî hat xebitandin, ew ne dijî wî wek şexs bû. Dijî wî wek dîtin bû, dijî wî wek tevger bû, dijî wî wek raman bû. Dijî van karê îro dibin. Ana wayê Serok Ocalan di hepsê de ye. Tevî hawî jî Kurd tên perçiqandin. Welatê wan wêran dibe. Şer berdewam e li dijî wan. Ev û ew yek e. Eynê wê ye. Yanî wextê ev pîlan pêk hat, pîlana binêta tunekirina tevgerekê bû. Pîlana bi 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 wateya tunekirina siyasetekê bû, nerînekê bû, ramanekê bû. Wexta dîtin yanî encam neda, îjava bi rengekî din jî berdewam dike. Berdewamiya şerê li li herêmên gerêla, li herêmên xweparastina rewa, şerê li dijî Rojavayê Kurdistanê, şerê li dijî Şengalê giş berdewamiya wê pîlanê ye, giş berdewamiya wê komployê ye. Ne wek şexs ser Evdilayî li ser yanî simboletiya wî ye li ser no ew nîşan û wateya çi dijî wê bû. Ji ber vê jî em dibînin dixwazin dengê wî yekcar qut bikin. Danûstendina bi wî re qut bikin. Û em giş zanin ev îsal du sal kes me nizane rewşa wî çi rewşa wî çi ye. Bi çi mebestê ye yanî? Mebesta ino Ev tevgera azadî bêmejî bihêlin. Bê bêlêveger bihêlin. Bêlêveger bihêlin. Ji ber zanin, ew zanin ev ji ku tê û ew yanî çi ji ji vê tevgerê re. Ji ber vê jî ev ev komplo Ne wê çaxê çêbû hew ev komplo heya ana berdewam e. Lê di baweriya me de û em her deh sala jî bidin ber çavê xwe em dînin ew komplo dişkê. Bi ser nakeve. Bi ser nakeve dijî wê. Dijî wê Tevgera Azadiya Kurdistanê û ramanên Serok Ocalan Ew ser dikevin. Îro em dibînin yanî gelek herêm û gelek civakên ne Kurdistanî tu dibîne raştine wê alê û raştine wê ramanê wê fikrê. Îro di nav me di nav ereba de wek di nav kurda de raştine biratiya gela, raştine netewa demokrat, raştine mejiyê şoreşgeriyê. Ev em karin bi vî rengî yanî bibêjin. Gelek spas dikim dawî de dixwazin tiştek bibêjin. Saxiya we em bi hêvî ne em bi rengekî din 15 Sibata sala bê vejînin. Bi rengekî ku em bi ser ketin.